Melay Cizîrê 1507 1640 Dîvana ji Melayê Cizîrê em ê helbestek bixwînin. Navê vê helbestê şox û şengê Zuhrerengê. Şox û şengê Zuhrerengê, dil ji min bir, dil ji min. Avirên heybetpilingê, dil ji min bir, dil ji min. Wê şepalê miskê xalê, demdûrê gerdenşemalê, cibheta biskan sema lê, dil ji min bir, dil ji min. Zulf û xalan, nûn û dalan, wan ji min dilbir bitalan, goşeyê qewsê hilalan, dil ji min bir, dil ji min. Tên nêdîrê bo ebîrê, xemrî û gîsû herîrê, sîne kir armancê tîrê, dil ji min bir, dil ji min. Sur şîrînê nazênînê, kuştim û nakit yeqînê, wê bi çengala evînê, dil ji min bir, dil ji min. Fetl û taban da xuraban, ebleq û cohtê şebaban, da me ber pence û kulaban, dil ji min bir, dil ji min. Xweş xeramê ez xulamê, nazikê şîrîn kelamê, tûtiya eyvan meqamê, dil ji min bir, dil ji min. Mahûrûyê misk û boyê, serpilingê şêrê xûyê, wê bi zulfa şubhê goyê, dil ji min bir, dil ji min. Her du weşman naz û xeşman, kê ji ber van eql û hişman, saeta min dî bi çeşman, dil ji min bir, dil ji min. Mahtabê afitabê, dem ji roj û şeb niqabê, xweş bi çengal û kulabê, dil ji min bir, dil ji min. Servê nazê, serferazê, şubhêzê remza mecazê, da me ber çakûç û gazê, dil ji min bir, dil ji min. Bejn û bala, tûx û ala, min kirin wek ram û tala, çîçeka terhînî vala, dil ji min bir, dil ji min. Mîrê xwazî, şîrê tazî, wekî ran min dî bi bazî, kir li me ji xeflet ve gazî, dil ji min bir, dil ji min. Şîr û xiştin, zulf û qiştin, hin weşarin hin vehiştin, pehlewanan dest vemiştin, dil ji min bir, dil ji min. Roniya çavên melayî, ew tecellaya tedayî, ya ji Ehmed dilrewayî, dil ji min bir, dil ji min. Ji Melayê Cizîrê me xwend.